Destpêkê navê min Henîfe Haco ye. Emrê min 28 e. Ez bi xwe endamek ji Komê Avesta me. Niha sal in ez kar û xebatê çandê dikim. Destpêkê ez bi xwe di Komê Bazdanê de bûm. Lê piştî ku dem çûye no derketim mewhîbak cem heye ew jî stran e. Yanî ez ketim beşê strana jî. Û piştre Komê giştî de me destpêkê cih digirt. Komê giştiyê tevçand bî. Piştre me se kirin no Em dikarin mesela komik xweser jî ava bikin. Hevalê jin jî hene. Me got xêr in em nikarin komik xwe xweser ava bikin. Em wek jin ino xwe hebînê xwe ispat bikin. Ino jin tenê dikarin di her qadek jiyanê de hew jî dikarin xwe ispat bikin. Ne tenê zilam li kêlek me be em dikarin xwe bi zilama hebînê xwe ava bikin. Me got na na em dikarin tenê ino wek jin jî em xwe ava bikin û xwe ispat bikin di civakê de. Me rabî ev komê evîste Ava kir ku me Eviste jî bi xwe navê Eviste jî em bi xwe dizanin. Ino şehîd Eviste jî şehîdek ino yek berxwedêr û tekoşer e. Ino xwe di nava Efrînê de berxwedanîk pir mezin kir. Ino em pir fikirîn jî me got em kê navê komê xwe çi bikin. Yanî em fikirîn me dî ino vê hevalê ye jî ino berxwedanîk pir mezin kirî heta gihîşt vê astê û em jî pir pê serbilind in û heta em dikorin em komê xwe em ser xwe disekinin em ser xwe kar dikin ino manî navê wê şehîdê jî li erdê nekefê ino heta em dikorin em Di kar û xebatê xwe de em xwe digirin astikê û em perwerdê xwe jî dibînin. Em naxwazin ino me vê koma ava kir ino tinebînê de nere em hebînekê çêkin û em wek jin xwe bi nav û deng bikin û em ispat kin ji cîhanê û ji milet gî re ino em jin hene û em dikarin bijîn û em dikarin wek hemû gelan bin. Bi xwe destpêkê şerm bî jin derket û ser dikê em gî dizanin ino heta Yanî heta destpêkirinê şoreşê ino gelekî şerm bî ino jin derketa ino jinê bikuta ehem e ino şûrik xwe bikire heram bî nedimeşî. Yanî gelek mînakê wê jî hene heta ino naka dibên ino Eyşeşan hunermendik pir mezin bî ino ser ino şerm bî ino hat kuştin dibên Eyşeşan hunermend hat kuştin ino nedimeşî jinê ino ji malbatê xwe dûr ket ino xwest bi tenê hunermend be bes li dawiyê ino erê wê xwe bi nav û deng kir bes li dawiyê de niha hat kuştin. Lê em ê demê me û niha de bi sayê Fikir û felsefeyê Rêber Apo em dikorin. Ino me hêz ji wê girt ji hin ji jinên şoreşger ên ku di çeperan de şer dikin ino me dît. Ino hew gelek berxwedaniyê dikin bi derketinê vê şoreşê, bi derketinê perwerdeyan û orta zihniyetê wê desthilatdariyê pir yanî em çiqas bibin çûye qutkirî bes qut nebî yanî yewaş yewaş ber qutbûyînê de rê. Ino çikê milet vebî ino nas kir ino jin heye heqê jinê jî heye di milet di nav civakê de ino hew jî dikare xwe îspat bike. Yanî vê tiştina me hêz girt ino me jî korî ino em jî xwe wek di nav civakê de em bibin em hene. Bi xwe em çand hevdu temam dikin jî em nikarin bibin xweser tenê ino di milê jiyanê de em dikarin pêş xwe em nikarin bîn zayendê mêr tenê jî di aliyê ino hunerê dikarin pêş xwe her dik hevdu temam dikin yanî hevdu temam kirin zayendê jin û mêr berê de ino hevşiro ji mêj de ye û heta naka jî meselen zayendek tenê nikare Zayendek bi tenê nikare no jiyan bike, nikane bi tenê meselan dixwaze xwe pêk bîne, ji bo rê hevde temam kirine jiyan. Ji bo vê jî ino di milê hunerî de jî wisa ye. Zilam tenê nikare xwe pêş xe û jin tenê nikare jî xwe pêş xe. Her dik bi alê hevde de ino kelek hev disekinin, alîkarî didin hevde, destek didin hevde ino didêlin tiştek xweş dere û civak jî hez ke û civak bi pê ve were girêdan jî û nas ke jî. Zotî armancê me jî zindîkirinê hunerê ino em hunerê xwe derxînin, em bibînin ino meselan Çandê me çi ye, filklorê me çi ye, em çi di nav civakê de diîşin, em êşê milet derdixînin. Em jî armancê me jî û armancê mêr jî wisa ye. Em her dik bi hevdu re dibin alîkar ke em çandê zindî bikin. Bi xwe no kevan jî heye em dizorin ino me dikanî wek komek xweser me kanî di wir de jî dibigire lê bes ne wisa me xwest ino em di nav giştî de jî cih bigirin me ino em ino jinê ispat bikin di nav civakê de ne jin tenê kanî di aliyê xwesertiyê de cih bigire jin dikare di her qadek jiyanê de û di aliyê giştî de jî cih bigire. Alî strana jî zotî ti kor me hîn yanî ti klîp me ino wek kom ê me tine ye holiyen lano komê me bi xwe ne dest pê dike lano gavid wê dest pê kêne û mamostê me jî zotî mamoste Nêrûz û mamoste Rêzan ew li ser grûp disekinin ew me re dibin alîkar meselen amadekirinê strana ji bo amadekirinê şahiya ger şevbêrk hebe ger çi be ew me re dibin alîkar û li kêlek wê jî em fêrî îqaê jî dibin û em dersê solfê jî dibin yanî em pir kara dikin em em kanibin komê xwe bi astek ino baş gînin. Û em bi xwe endamê vê grûpê jî em pênc in û di nav me de ferdî jî hene û hevlid me eno hinek hene mewal jî distirin îmkaniyetê xwe hene û kumê me kural jî konê derê konê ferdî jî derê meselen ger were xwestin hevalek didu me eno diçin şahiyek were xwestin û kum gî nete xwestin hevalek didu konin eno wê wê şahiyê textiye kin. Mijarê stranê me jî em ser şehîda dibên, ser şehîdê dijin, ser têkoşînê, ser êşê gel jî em carna derdibirînin, em ser folklorê me yê kurdî jî em derdibirînin. Yanî em ser gelek tiştan deng dikin, stranê me ser gelek tiştan e em dibêjin. Û em bi xwe wek me xweser jî em gelek şahiyan derdiketine û hîn em derdikevin jî. Em hefteyê di hunerî derdikevin, biranê şehîd şehîdan em derdikevin ê şehîdê jin bi taybet. Li gelek şahî em derdikevin û em dibin alîkar bi grûpê din re jî mesela grûpê giştî çêdibe mesela wek şahiyê di mezin ê di Newrozê 8 Adarê em bi hev re dibin alîkar em derdikevin vê re. Û dawiyê jî Name min ji hemû jinên cîhanê re ino ku her jinek meselen mewhîbeyê xwe di xwe de nêlibê, ino çi cem gunde heye derbirînê, netirsê, li hember xwe qeyda çênekê, ti zincîra çênekê, ino xelas cem te mewhîbok heye, ino ser xwe bisekine gerek ez wek jin ez hebim di nav cîhanê de ez xwe îspat bikim, ez çima Mirov çima jiyan dike? Ne tu xwe îspat dikî, ne me'yn tu îza tu çi bî tu basmak xwe di jiyanê de belê ino însan bibe tu çira hebî me'yn piştre tu demê tu çi însan Pê te no bi rind bi rindi denkê no bî vê însanî basmak xwe xweş hebî di jiyanê de kanî xwe îspat kira heq xwe derdike heq jiyanê derdike rastiyê jiyanê nas kirbî dizanî jiyan çi ye di nav civakê de êşê milet zanî êşê xwe zanî û ez dixwazim ina hemû jin di qadê jiyanê de ser xwe bisekinin û serkeftinê ji hemû evila re dixwazim û ev hêvî me em wek hûm jî ser xwe bisekinin û heta em dikorin em berdewam bikin di vê.